گەڕا دوویەمین یا هێزên Rûsî li ser sînorê Tirkiye birê veçû. Ev ger ji balafirgeha Qamişlo dest pê kir. Pêşbîne gogerên hêzên Rûsî li ser sînorê Tirkiye bi awayekî rojane dewam bikin. Tanha ev ger derbasî devera mîkanîzma ewlehî nebûne. Lê li gorî hin cêderên fermî heye hêzên Rûsî di heyama çend rojên bê de derbasî serêkaniyê bibin. Lê